Merheba ji we re gelî guhdar û beşdarê min î hêja û delal. Ez dibêjim roja we bi xêr bî, xweş bî, baş bî, bi aramî û aşîtî û selametî bî. Hûn çi bixwazin Xwedê bidî we. Xwedê we ji tenduristiyê kêm nekî, Xwedê me jî ji tenduristiyê kêm nekî. Xwedê me ji dest û piya nexî, Xwedê me hewceyê kesî nekî, me jî we jî. Guhdarên hêja Eva hene ku hûn dibînin em dibêjin bacana reş. Bacana reş. Di vê bacanê de mucîzenin hene ne tê gotin ne tê behskirin. Ne tê gotin ne tê behskirin. Ji wan mucîze yek jê ev e. Yek jê ev e. Însanekî ku nexweşiya bîsoriyê lê hebî, bîsoriya wî hebî, Bi tirkî dibê mayasir. Textor dibê hemorodît. Navkî wê jî hemorodît e. Yanî însan ji rûniştina xwe aciz bî. Rûniştina xwe aciz bî. Carina jê weke nîskê, weke nahkekê di rûniştina wa de derdikevî. Nikarin tu xwarinê bixwin, nikarin destav bigirin. Gelek min bi xwe jî kişandiye yanî. Hinek bi emeliyatê rehet bin, hinek jî hîç rehet nabin. Veca bê emeliyat û bi xweşîtî ji bo hûn jê xelas bibin, ez ê vê tembê li we bikim. Mezê ev bacana reş ku heya, ev kemera wê na hûn dibînin kemera wê na. 10 bacana awilo di bira jê bikin, vê qûnka wê na deha jê bikin, di nav pênc qedeh avê qedehê avê de bikelênin. Nava vê de bikelênin, piştî ku we keland bipalênin, sibeha qedehkê êvara jî qedehkê vexwin. Pênc roja da vî îşî berdewam bikin bi izna Xwedê û ne ji bîsoriyê xelas bin. Bes tiştekî dî jî heye. Însanê bîsorî lê bî gere tûjayî nexwî. Şîr, mast, hela der dewê tirş ji tirşayiya û ji tiştê asîtlî weke qola wana gere xwe dûr bikî. Ev dijminê wê nana. Har dikin, har dikin, har dikin. Hela qola û birincikê jê re ne baş a. Şîr jî, dew jî, maz jî û tûjayî jî ji bîsoriyê re ne baş e. Piştî xwe ji vana muhefazekirin, dîsa ez dubare dikim, 10 heb ji va qûnkê vê bacana reş bikine nav pênc qedeh av bikelênin, sar bikin sibeha êvara bixwin. Ev yek. Guhdarên hêja ez ê tiştekî dî ji we re bêjim. Hinek însan gurî dibin. Dermanê gurîbûnê çi ya? Hin jê ne gurî ne jî ema xwer hilaşê wa peyde dibî, xwe dixwerênin, pişta wa, newqa wa, stûyê wana xwe dixwerênin. Dermanê vê xwerhê çi ya ev a. Bi qasî wilo bê nav destê te yûlafa şîn bi ca keya wê na. Di nav qedehek av de pênc deqa bikelênin. Belê piştî ku sar bû bipalênin. Ku dara we dixwerî li wê derê bidin. Wê cildê we ji gurîbûnê, ji xwerêbûnê wê xelas bî û nêmeyzênin gewa wî çermekî wê xweşik delal çêbûye. Belê. Guhdarên hêja ez bawer im ev jî hate fêmkirin. Mezê me çi got? Ji bo xwerhê, ji bo gurîbûnê yulaf, yulafa şîn, kaya wêna, Qasî wilo destekî wilo evî nav wilo va tilhêta. Di nav qedehek av de pênc deqîqa bikelênin, go sar bû bipalênin, devera gotxwerî tê de bidin, çend rokî wilo dewam bikin, înşallah hûn ê ji gurîbûnê jî kê xelas bin. Di hedê carkî dî jî bi xêr û xweşî bimênin. Bi tenduristî bimênin û xwe ji bacana re jî dûr nekin ha. Ev bê mana qûnka wê heye. Gelek tiştê dî tê de hene ema niha ev bes e ji bo hûn ji bîra nekin qehpê we tevlî hevdû nebî. Hûn ê deh heba ji van qûnka kine nav pênc qedeh av çar pênc deqe hûn ê kelênin gowekelan hûn ê palênin û Pênc roja siba û êvara hûn ê qedehkê vexwin, bi vî hawî, bi izna Xwedê, hûn ê ji bîsoriyê, hûn ê ji emorodîtê, basûriyê hûn ê xelas bin. Di hegê bi xêr û xweşî bimînin.